Ew dijmin jî tirsê. Dijmin jî tirsê ji ber ka yanî zanin hedef û armancê wan çi ye, wê hedefa wan wê gehiye kê derê, ji ber wê yekê dijmin jî tirsê lomanekê de wan dike hedef. Ev rastî jî mixabin û sed mixabin heka îro ev şixul li nêvê zîdeya de derkevê, tiştê wisa bila em ti lom û gazna ji DAIŞ nekin. Bila em ti lom û gazna ji dijmin nekin heke îro yanî li Til Izêr de şixulê di xwe derkevin mesel qehremanek, lehengek î heke ev bi belkî 20 û 30 û hinek sal 40 û hinek salî wî hebe heke tevlî vê şoreşê bûye li hepsê de maye berxwedanî kiriye wî çi xwesteka wî çi bû xwesteka wî armanca wî Şingal bibe Şingaleke xweser. Şingal yanî zane bibê, pêşengê Şingalê derkevin. Wî xwe dikire ew ji wan van êzîdiyên me re heke zane bibin, heke bibine pêşeng, pêşeng ji êzîdiya derkevin, wisa xwe da xweyakirin. Lê mixabin îro li Şingalê de îro li Til Izêr de ev şixul derkevê bi rastî jî şixuleke here mezin e. Îro tiliya wî dijminî bikeviye nêv de karibin qehremanekî, lehengekî wisa bi vê terîqê hedef bigirin, hedefa wan pêk bê, bi rastî jî ev ji me Êzîdiya re kêmasiya here mezin e. Xeletiya here mezin e li nêv me de îro ev derkevê jî. Hedefa wan tunekirina miletê Êzîdî ye, hedefa wan tunekirina miletê Kurd e. Hedefa wan ev fikir tune bibe. Lê hima rixmî wê yekê jî însanê dera Weke di mesel frîzekî tî de şax veda, dera ev fikr û ev felsefe tî de hate rêxistin kirin. Sazî û dezgehê di wê derketin, dinya hemû zanî ketine navê. Ê çi dikin mesel, ha bi teyarê êrîş kirin, heya dawiyê jî êrîşa xwe berdewam kirin. Dîtin mesele teyarê êrîşa wan, hedefa wan faşil e, derdikeve. Mesel hedef nayînin. Her qehremanekî me ke hedef bigirin, Deh qehreman şûna wî tola wî rahat kin. Bi Xwedê hûn gelekî bi xêr hatin. Xwedê hedefgirtina a miletê Êzidî ev ne doh îro pê û salek û deh sal in. Dijminatiyeke bi rê de ye. Ema dijminêt Êzidiya zehf zehf in. Ji nehiya a dijminata Êzidiya ve dewleta Tirk Ji kal û bab de û zeman de ev navên Êzidî qewet bibin, navê Êzidî rabibin li fermanê berî niha jî pêşengê Êzidiya gelek jê vê dewleta Tirka gelek pêşengê şêt Êzidiya êd weka weka Mehmet Keya Gelek jê hedef girtin û kuştin heke divîn şebê Êzidî bi demir e. Û tarîxa wan wisa dibêje navên şebekî weke şebê Êzidî rabe jê tirsin. Ji milekî ve ji Êzidiya tirsin, rabûna Êzidiya ve tirsin. Ji milekî ve divîn Êzidiya bê îrade bikin da bigine bin destê xwe de ev hedef girtina Êzidiya û a pêşengê Êzidiya ye. Êrîşê têne ser me û ev muamere û ew ê têne ser Şengalê bi taybet miletê me yê Êzidî. Bi rastî hinek cîhatî siyasî naxwazin miletê Êzidî bigihê aseka bilind weka gotî karibê parastina xwe bike û bibê xweyî biryar karibê xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe. Dixwazin dî min li bin destê wan de bin û ew wan bi rê ve bibin û li gor weka li gor mesalihê xwe teserrufatê bi xelkê Şingarê bikin.